Kurmê darê wek ku min dizanin dema ku li nav darê de peyda dibe û darê hişt dike dûmana darê radike. Niha li ser medyaya civakî de wek ku min dizanin hemî dizanin li ser medyaya civakî de hîn kes dibêjin em netewperverin. Yani em netewperverin, em êrişî dewletê Tirk nakin, em êrişî PKK dikin. Em êrişî partiyên Tirka nakin, em êrişî PKK bikin. Em êrişî Erdogan û va sayê din nakin, em êrişî Öcalanî bikin. Em ê bêjin bila PKK li başûr an li Rojava an li Bakur derê nabêje bargehên Tirk li wan deran çi diger. Na armanca wana çi ye hevalno? Armanca wana ez ji we re bêjim. Dixwaze bi rêka we va hevaltiyê bi we re çêbike û hevalê din ew na xwe bihesibînin bikin dengek. Ji ber vî awayî ji kerema xwe heke hûn wana dibînin bêjin em girêdayiyê cangoriyê xwe ne. Li Rojava, li Başûr, li Bakur, li Rojhilat ew qas pakrevan û cangorî yani hûn dibêjin şehîd ew qas hene fedî bike tu çawa ziman dirêjiyê ji van kesan dikî. Ji ber vî awayî ji kerema xwe an tifî rûyê wana bikin, tufî rûyê wana bikin, tufêkin bê tûy wilo tufê bikin bila li derve herin çimkî ew na xizmetî dewletî Tirk dikine. Ji bo çi? Çima êrişî Erdoganî nake, çima Öcalanî dike? Çima êrişî hizbên Tirkiye nake, çima êrişî PKK dike? Ew na xizmetî dewletê Tirk, ew na xizmetî Faris, xizmetî Ereba dike. Netewperverî ne kesên ku ziman dirêjiyê PKK bike an hizbên de bike. Na. Xwedî nirx bin. Hûn zanan e. Negêjin. Wan kerin. Ew roviyana li nav xwe derînin. Bimînin xêr û xweşiyê da bijî Kurdistan, bijî rêberên Kurdan û bijî pakrevanên Kurdistan. Silav û rêz.